Êvar baş temaşevanên hêja, êvar baş Kurdistaniyên hêja, êvar baş hezkiriyên futbolê yên ku bi Kurdî li futbolê temaşe dikin. Hûn bi xêr hatin bernameya Futbol Şîrove ya ekranên Çarpel Medyayê. Temaşevanên hêja, îro jî em ê behsa bûyerên sporê yên heftiya çûyî bikin. Beriya 15 deka maça Dal-Kurd didawî bû, em ê wê maçê analîz bikin. Her wiha li Kurdistanê Amed Spor Kongreya xwe pêkanî rêveberiyek nû pêkat, em ê piçek behsa wan jî bikin. Bi fireyî ne piçek, bi fireyî. Wekî din jî li Ewropa lîgek qerase bidawî bû, Lîga Şampiyonan ya UEFAyê, Bayern Münih cara şeşem bû şampiyonê Ewropa. Belê, ez niha dixwazim şîrovekarê me Elî Fikrî Şik xêrxatinek lê bikim. Elî Fikrî Şik, tu bi xêr hatî? Na xêre de bêkeke nedî. Dem baş, qewet beştere. Çawayî başî? Her bir şey. Tu îro Dal-Kurd serketane ez ê baştir bûm ha. Ha, erê me bi germayî temaşe kir. Kek Elî Fikrî Şik îro Dal-Kurd çûbû bajarê xwe kev ku lê hatibû damezrandin. Li wir eger tu dizanî ji wir bar kirî hatiye bajarek din Uppsalayê, li Uppsalayê maçê xwe dilîze. Eger li wir bûna me yê bigotane ku ev maç derbî ye. Em bêjin hema nîv derbî yanî. Maç beriya 15 deka qediya û mixabin di 10 deqê dawî de bi golekî Dal-Kurd di 2-1 têk çû. Dal-Kurd ev çend hefteye hema ji serî de ye, pêş de naçe, her li ciyê xwe ye. Nizam xeterî çixwase lê bawerim di rêza 12 de ye niha. Hema pêlikek li jora xeteriyê ye. Tê çi bêjî ji bo van encama û vê sekinandina Dal-Kurdê? Yani beriya ku ez pirseta de dersil bikim, ez dixwazim dilxweşiyeke xwe bînim ziman, ew jî beriya ku bernama me dest pê bike, ew reqamê ku diherikin di kêleka wê de muzîkeke xweşik diherike, bi rastî ew muzîk wiha rexê min xweş dike, min pir ji wê muzîkê hez kir. Ez nizanim gelo ew muzîka kî ye û kî dîtibe jî destî wê qettar nebe. Ez gelek spasdarim ji wî ve. Ekranê me mufhem nekir ji ekranê. Yani ew destime ji me dest pê dike ya ji bîstî tê xwarê. Ha, tu wî dibêjî, tamam. Wê ew muzîk pir xweş e. Ez bi kêf wê godarî dikim. Tamam. Em werin ser mesela Dal-Kurdê, yani derdê Dal-Kurdê kişi, derdê Dal-Kurdê rahîne. Me îro jî te jî temaşe kir, min jî temaşe kir. Temaşevanê dinê jî, ê ku em vêga wan nas nakin, navê wan nizanin, wan jî temaşe kir. Tiştek derkete holê. Di vê maça Bragayê de tik kemasiyek futbolîstê Dal-Kurdê nîn bû. Yani futbolîstê Dal-Kurdê weke ê Bragayê beza bûn, xurt bûn, bi qewet bûn, deqekê jî reh neketin û timû dayîm bi raqîbê xwe re di nava pêşbaziyeke wiha qoreqor dibe çi sing bi sing kirin. Ha û fotoğraf ev be. Çi bû kemasî çi bû wê çaxê? Madem wene ev be. Statîka mezekir sedî pêncî weke lîstin ha. Erê ku wene ev be hinga dert asteng û arişte ji futbolîsta nayê, ji rahîner tê, bela ku pîlanek tune. Beriya pîlanê kifşe ku rahînerê Dal-Kurd tercihek nekiriye. Yani wê tîma min bi kîja şêwazê bileyze. Yek tîmek êrişkere, dido tîmek defansîv e. Yani bergirîkêr e. Ku tê ji van tercihayekî bibijêrî, hinga êrişa xwe jî li ser vê tercihê, defansa xwe jî li ser vê tercihê ava dikî. Em bêjin
tercihat defansif ve êrişa te jî defansa te jî gora vê tercihê ye ku tercihat êriş ve êrişa te jî defansa te gora vê yek ev tercih nehatiye kirin bela ku ev tercih nehatiye kirin jî planên lêstikê em bêjin planên ku wê topê ku ji wê defansê derin here qata navîn ji wir jî wê herema forvetê ne plan kirîne. Yani em nizanin piştî çend pasa wê top here baskê rastê ya jî piştî dîsa çend pasa wê top rasta rast weke lêdana final ya golê wê li kur kîja futbolîst lêxe ev nekifşe ya diduwa ku top kete destê rakîb yani pêşbazê wan wê berxwedana defansê li kur were ava kirin wê defansa Dalkurtê li kur reaksiyon nîşan de yani wê bêje ev der hudûd e heya ku win min nekujin win nikarin ji vê hudûdî derbas bibin yani ev tişt prensîbên futbolê ne û divê yani rahînerek beriya her tiştî li ser van kara disekine vana çareser dike karê dilê karê kondisyonerin rahîner lîstikê baş naxîne yani tibin nikare planê xwe rast yani beriya xwendinê divê ku tu yekî plankêr bî karî vê plana çekî vêga tu plana çênekî te kîjanê bixwînî kîjanê bixwînî planekî te tune be em malumatê derheqê rakîbê te hatibin analîzek bawkêş misal yani mi çûye ser navê Dalkurt nava heftiyê de Braga temaşe kiriye û 10 rûpel nivîsandiye analîz jî daniye aniye ber Olaoson planekî Olaoson nîne ku van analîza pêk bîne mesele ew e Esas di destpêkê de bi qadroyek cuda derketibû li gor maçên dinê Sîsoko yedek mabû lê dîsa jî planê ku fikiriye bi ser neket yani bi wî planê xwe yani ez difir de ne terê gumana dene ez dizanim ku planekî vî tune ye bela ku her top pas xwezayîne yani weke ku em sikakê dene em zarwene em bi hev re dilîzin ji nişkabe bela ku çavê min te dî ez pasê dime te na divê beriya 6 pasa 7 pasa em bizanibin weke satrancê vê ev top were vir ku newha be plan tune ye Başekek Elî tu ji bo defansê çi dibêjî îro defansa îro du gol xwarin ama defans te çawa dît wek lîstikvan te qebahet lîstikvana de nabînî ez zanim bana nabînim bela ku min got yani hudûdê bergiriyê nekifşe nehatiye înşa kirin û hudûdê bergiriyê hatibe înşa kirşkirin weke hudûdekî destnîşan kiribûna rahîner wê istikbalê defansê hemû li vir de pozisyon bigirtana newayê mixabin bana ku lêstik jî bê plan diherike hinga ji niska ve defansa Ewko navê defansa Dalkurt jî weke de facto li hemberîvan tişta dimîne loma ez nikarim ji wara bêjim wala xwedî qusûrî ev hemû qusûr ê rahînerin de baş e yani nizanim wekî din di derheqê Dalkurtê de meriv tişkî bêje hebe tu nebe gotinê te hebe em dikarin derbasî mijara xwe din bibin eger yani hêviya me ew e ku danê yani nîv sezon biqede vê devra duyem yani yek ji xwe re rahînerekê nû bikirin û camê ji nû ve lîstikekê ava bike yani hêviya min ew e ji bilî wê te hêviya min tune ye de baş em ka binêrin ka wê çawa be du maçên din jî piştre rêveberiya Dalkurtê wê çi biryara bistînin em ê bibînin baş e Elî Fikrî Şik em derbasî Kurdistanê bibin ji Ewropa ji Swêd her çi qas futbol nayê lîstin jî li Amedê li Diyarbekir kongre hebû kongra Amedsporê
تو زانی اف کنگره وی بری باتانا چکرن لیجبر پاندemia koronayı taluk ببو مخابم چه بو دوی کنگره ده سروک هاتل بجارتن سروک نو o reveberiek nu hat hilbijartin برای te ev rêveberiya ku nû hatiye ev tîma vê rêveberiya nû li pêşiya wan dibe çi hebe dibe çi biryar bistînin dibe lîstikvanên çawa transfer bikin dibe destpêkê pirsgirêka ewil a sereke çi be yanî dibe çi bikin ew qerarê biryarên çawa bigirin yanî دیسا بریا کو از فرصت ببرسفینم از سرفرازی خوازم جرگه بریا نو یا آمد سپور سرکفتن خوازم هیویا من اوه کو براستیجی سرکفتن هم جی بوان ره به جوش و به کیف هم کیف آخو بینن بوان شاناز بین هیویا من اوه جوان و وکه من دەستپێکە دێژی گوت ئەز وان پیرۆست دکەم و ژوانە سەرکەفت باسم em jî pîroz dikin لێ مخابن دێ پراتیکا قولبên Kurd قولبên bajarên Kurd de tiştek gelek girîng heye ku ew tişt gelek hatî ihmal kirin û bi rastî ji weke ku ne tiştek bêjî lê hatiye muamele kirin çi ye ev ya em dibêjin yek gava ku em nav jî dikin em dibe ev tîmê bajarên Kurdan û astan lîstika van tîma jî ne asta cîhanê ye ne asta em bêjin Süper Lîga Tirkiye ne asta Lîga yekem ya Tirkiye ya Ahmet Spor asla Liga 2 ya Diyarbakır Spor asla Liga 3 ve hassas karim navê êdina jî yeko bilêv bikim lê ne hewçê wek dibên li gor qama xwe divê biryara bistînin yanî di vir de yani tîmê bajarekî ye vî halê xwe heremî ye divê ku ew tîm wî bajarê xwe temsîl bike ne bi gotin ne bi levz bê rastiya xwe zanibe yanî erê divê bi her hawayê xwe yanî çawa rêveberî ji Diyarbekir têne bijartin divê ku rahîner jî kondisyoner jî diyetisyen jî fizyoterapîst jî û pêdivî bi 25 ya ji 35 bi futbolîsta hebe divê hemû jî wiha heremî bin hemû jî wir bin û ev biryar nehatbe dayîn henga bingeha vê rêveberiyê pûç e yani ev dikare bibe nasnameya Ahmet Sporê jî wexta ji herêmê ji xwe lîstikvanan peyda bikin lîstikvanan derxînin û bi wan mücadele bikin ev dibe nasnameya Ahmet Sporê jî yanî helbet edbêm çi el seviyê dinêrim vêga ku di Süper Ligê de bûna min ev gotina erê ya yani Süper Lig asteke dinê divê ku ji me re kesên biyanî jî bêne transfer kirin ji her derê lê ast ne Lîga Yekemînê jî ast Lîga Duyemîn e û ast Lîga Duyemîn be hinga kesên biyanî kesên derbayê heremî divê nên transfer kirin ne hewciye çima ne hewciye bela as yani seviya lîstika bê astê vî tiştî ji me re dibêje ji bo wê huner ne mecburiyet e huner ne pêdiviye bê huner jî em karin vê astê de tîma xwe bikine şampiyon û bê huner be em mêl çi bigerin em ê yek rahînerekî têra xwe rahînerekî zana rahînerekî ku heya wî ji ekola futbolê heye divê ku em ê wî bibînin ev divê kî be divê yekî ji me be yekî ji herêmê be erê ji me bawer be
yekê ku dizanibe ku em çi dikin, wezîfa me çi ye, em tenê ne tîmeke rekabetçî ava dikin, em tîmeke temsîlkar ava dikin. Yani wezîfa Amedsporê ne tenê rekabet e, ne pêşbazî ye, aynı da heman demê de temsilkariye ki temsil dike, peşi Amedê temsil dike, dora hemû Kurda temsil dike. Ji bo vê divê ku haya wî rahînerê ji vê misyonê hebe û bi vê misyonê bawer be û ji bo vê misyonê jî tiştê ku dizane gerek texsîr neke. Ev ji bo kondisyoner jî heman şart e, ji bo diyetisyen jî û ji bo fizyoterapîst jî û ji bo 25 futbolistan ji bo hemûya jî lazim e. Tê wan nebînî, tê ra bêharî çend quruşperê te heye, tê herî Tirka transfer bikî û bînî werî, tê nikarbî perê wan jî bikî û divê dîsa şarederiya te devlet destêne serê qeyûma bavêje, tê tekeve tengasiyê wê dengê wê deynê te bilî bibin wê her tiş nava hevkeve bibe jehrûz û Başa kek ehlî te gavkadinê ku rahîner dibê ji herêmê be, helbet ev kesên di lîsteyê de jî ji herêmê ne, tu agahî destê te de hene vana aliyê wanên aborî ewka wan yanî li herêmê çi karî dikin tişkî war destê te de heye agahî yanî. Tekemê bi rastî agahiyeke wiha befire destê me tune tiştê ku ez dizanim dibe karsazên Diyarbekirê. Lê çi karî erê hecma wan çi ye? Yani kîjan sermayê bi çi cureyî sermayê temsil dikin bi rastî ez nizanim wêya. Lê vir de tiştê hêrî girîng ew e ku ez zanim deynê Amedspor jî pir in. Yani ku ev karsaz hatibin ve pêşî ji bo ku daxilî lîgê bibin, ji bo ku lîsansa pêşbaziyê bistînin, divê ku hinek deynê wan hebe, wan deyna gişî safî bikin ji holê rakin. Yani qesta min piçek wiha bû, yani tu dizanî Amedspor piçek neteweperweriyê jî dike alîgirên wan ku kelo yani ev kesên ku li ser hukmê ne yani dirêveberiyê de ne aliyê wanê neteweperweriyê heye gelo tişkî agahiyê te hene yani tu wan wek ji medyayê am te zanibî. Wala hinek kesê ku ez bi gotina wan bawerim di sosyal medyayê de hinek tiş par vekirin, ez di wan gotina nerim, erê ew kes dibêjin ev camê netevperwerin. Lê mesele ne ku tu bi lafzê netevperwer bî, divê ku transferê te jî yani siyaseta transferê ew ya rast bê qesta min gelo dewlet dest pê kiriye destê xwe tê xwe nav Amedsporê wek Diyarbekirspor. Qesta min ew bû yani karek yani qesta min ew bû. Yani ew kam ji holê rabûye devlet Rabiyet dibêjî. Ne devleta Tirk kare destê xwe tê xwe nava Amedsporê û ne Amedspor tiştekî wiha dike ku habûna ji xwe qeyûm re têkiliyê wan pir xweş bûna. Qeyûm ji xwe ji alî yasayiyê ve kare alîkariya wan bike, ev tiştekî azad e, tiştekî qanûnî ye. Qeyûm bela alîkariya devletê dike, tê alîkariya Amedsporê neke. Lê mesele ne be? Mesela ez ê tiştekî bêjim, gote mînak. Mesela Orhan Kapucu heye. Orhan Kapucu ji Batmanê ye. Orhan Kapucu di Fenerbahçe de lîst, di tîma Netewî de lîst û li Samsunsporê rahînerî kir. Par rabûn evana çûn çi kir, kî transfer kirin ji bo rahîneriyê? Çûn Oktay Derelioğlu anî. Yani gavat Oktay Derelioğlu û Orhan Kapucu tînî ba hev ji alî zanîn û tecrüba futbolê ve Orhan deh qata jê baştir e. Lê Oktay ji İstanbul he? Ne ji İstanbul mu? yani İstanbul'a nizam şükre. Yani Orhan bawer ve baweriye ve Orhan her tişi xwe bike. Dev jê berde mesela
یکی دنه کو از جه باورم از ویناست کم و ازانم ده 2016 و 15 ده دیاربکر دیسا راهینری آمد سپوری بو کوپایا زراعت ده چه توفارنا کرد سرتاç küçük bayrak he. Ha. من belki 10 jara sertaç nivîsan diye. Peki Kurde Xwedî derte peki hît zane yani ne yek ne dido bi deha kes heneku îro Kurdin û karin rahîneriya Amedsporê bikin. Divê ku rêveberiya Amedsporê beriya her tiştî biryara vê bide. Biryara vê bide. Kesê ku ji me kesê ku me bawer heman tişokê ku min got ji bo futbolîsta jî yaw dibe Diyarbakır futbolist tinene ek divê astê de bilîsin. Ez vê karim navê 100 kesî hildim bijmêrim ku ji Diyarbakırên û di lîgên Tirkiyeyê de heman astê de yani Süper Ligê bigire heya 1. lig, 2. lig, 3. lig wan dereve topê dile izlênî. Diyarbakır tîma ke çi kadar ketiye? Çawa Allahu kadar ne yani? Devjê ber de yani kesê baş li Batman hene, li Wanê hene, li Agiriyê hene, li Mêrdînê hene, li Rihayê hene, li Antepê hene, li Sîwasê hene, li Erzurumê hene. Bir ruhê Kurdayetî bincî hinek yani. Elbet bi rihê Kurdayetiyê be. û divir de tiştê hêrî girîng weke ku min got. Yek divê rêvebirî biryara vî tiştî bide. Dido divê biryara tarza lîstikê bide. Yani wê çawa bide rêvebirî wê li xwe binêrin, li bajarê xwe binêrin, li îmkanê xwe binêrin, li alîgirê xwe binêrin wê bêjin tîma me wê bi vî şekilî bileyze. Evet. Li ser vê biryarê ji xwe di nava Kurda de ê ku karibe vê lîstikê baş bide lîstin di nava wan de tê yekî rahîner hilbijêrî. Ez bawerim kek Ali Fikri Işık ev mînak de Atletico Bilbao de heye ne var yani ji herêma xwe lîstikvanan derdixwe lê ji bela ku dilîkek pir bilind de dilîze wek lîstikvanên derva ji derva jî tîne ew dîsa. Lê pirtir giranî dide lîstikvanên herêma xwe ab ê Bilbao yani. Yani Ez vê mînakê war zanim yani. yani Atletico Bilbao kesê ku ne baskî be nikare te bibîse. Lê dibe ku baskê ku Fransayê be jî dibe nizam kur bile dibe ku baskî yani. Ez ji bo çi dibêjim yani ne ji bo konsepta Atletico Bilbao diye ez van gotina dikim. Ez van gotina ji bo vê astê dikim. Yani ji bo ku perê me tune ye. Yani perê ku em xerc bikin û kur em deyndar bin tune ye. û ev asta Liga duyem ligek o lêstikeke komplîke naxwaze. Ne hewcî lîstikvanên hunermendin em. Yek çi ye divê ku kondisyonerekî baş be û lîstikvan karibin not deqî bazdin. Ev lazim e ji me re. û karibin herema teng bikin û karibin presê bikin. Vêga ji bo van her sê tişta hostatî ne lazim e. Yani huner ne lazim e. Futbolistê artîst, futbolistê ku çalma çêtkin ne lazim ji me re. Ji me re tenê ev yani tu dibêjî rêveberî di destpêkê dibe pêşî rahênerek pêde bike, lîstikvanên herêmê pêde bike, biryarên zû bigire ji bo kulûbê. Yani wekî din kare çi hebe ku zû bi zû biryara bigirin û dest bi lîgê berekî lîg dest pê bike dest pê bikin. Yani yasasîya jî rêveberî dibe ku biryara tezahürata bi Kurdî bide. Yani ji xwe ew ya me hez kir. Erê ji xwe devlet hemberî tê ye. Hê jî qedexekirina deplasmanê berdewam e. Yani tê xwe çi şêrîn bikî. Yani
ترس û hov vêj kî were divê kuş kesî nê yani gava ku ez dibêjim tezawurat bi Kurdî be ez behsa siyasetê nakim ya behsa zimanê xwe dikim ji bo ku rastî lazım deplasman zamanı xwe tezahürat bikin. Em bi zamanı xwe bo futbolê dağıfın ez bi zamanı xwe tezahürat jî bikim. ji bo ku maçên li malê ji bo tîmên derva bibe deplasmaneke qerase yani gava ku mêvanê te hatin derketin sahayê te bi Kurdî tenê pîlanê xwe gotin stranê xwe gotin de keyf û şayiya xwe bi Kurdî anî ew ê tiştekî fêm neke û ew ê saweke mezin tekeve dilê Yani evya divê rêveberî biryar bide an alîgir biraşxwar kulübên taraftar alîgir ew biryar bidin yani lê rêveberî jî kare alîkarî bike yani. yani bu em hepkî realîst bin û rêveberî vê biryarê nedin taraftar tenê yani alîgir tenê serê xwe vê biryarê nikarin bistînin divê bela ku jêre perwerdeyî jî lazim e amadebûn jî lazim e divê ku yani ne pir tiştekî zehmet e di bîsî strana dibijêrî û di xwe komeleyên alîgir heye wan komeleya de di prova dikî va strana û qederê bîsî slogana jî Kurdî dîsa tespît dikî dîsa di wan komeleya de bi alîgira ve dîsa prova dikî ava qediya lê ku rêveberî ne bi ısrar be ve alîgir dîsa bi Tirkî çıldım pıldım yani vêga tîmeke Tirk gava were Diyarbekir ku dît alîgir bi Tirkî diaxivin wê bitirse na Natirse. fêm dike yani vêga ji xwe beriya maçê futbolîst dibin bandora wê lîstikê de ne gelo em ê bi ser kevin ya em ê bibin ê ku alîgir jî bi zimanekî de ne tiştekî gotin hinga bandora ser pişta wan futbolîsta dibe ton dibe sê qat ku tîmên Kurd ên bajarê Kurd bi tezawurata Kurdî dest maçê bikin ama bizanibe 1-0 maç dest pê dike tüm dayê Ettim mana deplasmanê ev e yani vê cehennema deplasmanê çi ye ev e yani gavan beşin tîmeke Tirk diçe Ingilistanê maç dikin qey İngiliz bi Tirkî tezawurat dikin ya jî Fransız çine Rusyayê qey Rus bi Fransî tezawurat dikin herkes bi zimanê xwe tezawurata xwe dike henga dibe çi aynen öyle. deplasman cehennemi Rast. yani ev her tişt yek divê ku rêveberiya nû Rahinerek nu. her tiştê xwe ji nava Kurda bibijêre divê ku her tiştî wî heremî bin nava wan de jî rahîner jî hene ekîba teknîkî jî heye û lîstikvan jî heye dido divê ku rêveberî ew biryar bidin wê Amedspor di sezona nû de tîmeke defansîf be yan jî tîmeke êrişker be ev biryara stratejîk e û vê biryarê divê ku rêveberî bide ne rahîner ya sisiya divê ku alîgirê Amedsporê bi Kurdî tezawurata peyda bikin. Tu zanî berî salê heştî hernepêş digotin hernepêş tenê bira strana bêjin ya bira dîloka qesta min yani wê gavê digotin çima ana nebêjin yani qesta min ne ew e ku em bê edebiya bikin qesta min ne ew e ku em na tu tespîta te cî de ye yani dervayî centilmentiyê qesta min ne ew e ku em li xelkê xin na em ê herin maça xwe temaşe bikin û em ê tîma xwe bi zimanê xwe biparêzin hewqas ez êvî dikim ku tu van pêşniyarên xwe di qunciknivîsa xwe de jî binivîsînî rayedarên Amedsporê pê bihesin dest bavêjin vê mijarê jî yani yani min plan kiriye navbevê hefteyê de zê di rojnama Dîwarê de vê mijarê ser Amedsporê zê binivîsînin
Ere başı. Dur bir Ere. Başı derhaki Ahmet Spor'a da tişkidim beji. Emkarın yani derbas ki tiştekî tarafı bêjim ha edvir de îlan dikim ku Ahmet Spor yek kes tenê jî yekî nekurt transfer bike ez ê li hemberî wî derê û ez ê di her nivîsê xwe de û di vir di her bernama xwe de wan şemezan. Kek Ez ê Ali ku wê bibim. Kek Ali Seyda Alpşen temaşevanek me hem hevkarê me hem jî temaşevanek me baş e. Pirsek wî li ser heftê ji te pirs dike. Dibe mamoste pirsa min derveyê mijarê lê bibore. Gelo xwe tu futbola bi sîstem wek 4-4-3. Hez nakî çima 4-4-3 yan 3-2-5 tu hez nakî çima? Na keke Seyda li vir jî gelek silama lê dikim merheba wî serçavê min e bi rastî ez 4-3-3 ez wê dixwarim yani li ba dilê min Tercih almış ya ve ji bo êrişê jî û ji bo bergiriyê jî ya defeta hêrî mezin fersendê mezin dide 4-3-3 ye lê ku tu nikaribî yani planekî te wiha honandina peyî tîma xwe wiha bi vî şiklî tune karê li hemberî rakîbê xwe li gorî analîza rakîbê xwe vê sîstepergala xwe biguherînî yani yani 4-2-3 yek jî dibe welhasıl imkanê yani tercih hatta 4-3-3. helbet نخوا Seyda Alpşen nivîsê te naxwînin em gerek dersivê bidine. Valla çima naxwînin xwînek bezin Wadê 4-3-3 ew nakî. De baş e. Kek Elî Fikrî şik em derbasî mijara xwe din bibin. Deng te Kek Elî. Elê tê çema Ha, mugoqey hat perîn. Liga Şampiyonan. Pandemiya korona darbeyek mezin li futbola Avrupa xistibû. Hemû maç havînê hatin lîstin û Liga Şampiyonan jî havînê hat lîstin. Herî dawî final do êvarê hat lîstin. Finala Liga Şampiyonan do û Liga Avrupa jî înê hat lîstin. Bayern Münih bû şampiyonê Liga Şampiyonan, Sevilla jî bû a Liga Avrupa, a UEFA'yê. Bayern Münih cara şeşem bû şampiyon. Her çi qas di maçên xwe berê de Bayern performansekî bilind Bayern Münih futbolê dirîst jî divê maçê de futbolek bi kontrol yani hema bêje 90 deqe bi kontrol dirîst û wek lîstika Almana, ekola Almana encamê jî bi dest xist û bû şampiyon kupayê qezenc kir. Do êvarê bi germayî em hinek maçê şîrovek kir. Piştî do êvarê heta niha tê çi bêjî derheqê vê maçê de? dîsa ez silav li ketê Seyda bikim weke mînak do Bayern Münih 4-3-3 lîst gava ku Aynı var. gava ku Sevilla Inter têk bir jî dîsa 4-3-3 lîst û bi rastî bi imkanê vê Bayern wê pirasa mezin jî dikir û wê bergiriya mezin jî pêk danî beriya ku ez werim hinek gotinên ji bo maça do ez wana bilêr bikim ez dixwazim weke tespît hinek tişta bêjim kivşek û êdî vê astê de yani de asta cîhanî de asta Liga Şampiyona de ya jî de asta ligên hêrî sereke weke La Liga weke Premier Lig de wê tesîra ekola Almanya ji Ewropê de zêdetir xuya dike. Çi ye ev tesîr? Yek ji alî Klopp ve hate diyarkirin ev jî gêlîne yani wê pozisyon ji bo gêliya werne avakirin ya di doa jî dîsa Klopp gelek gela behsa wê dike lê ez min barê wê ranknîge gegen pressîge yani prêsa
لی هرما پیشی پریسا و باندورا که شد و راکیب بطال بکه میناک دو بایر مونیخ لحنبری پاریس سن جرمن دسپیکه ده به شیوازی لیست وره بیراوه هی دقیقا پیشی ده top واسانترا کرن top دسته پسد پاریس سن جرمن ده بو دانه خالچیه که لواندوسکی بازا yani وقت چه شر بسروی ده بازدا yani ne hiçti bu Paris Saint Germain de nava خود سه پاسا بکه و پاس دسپیک دست به لیست که بکه شوی پلانا Hans Flick ev bu به پرس توپ نزی قاله و ممکن به دقیقا جزا صحایه جزای ده جه پاریس سن جرمنی بستینه غلا بادشه تاکتیکا هیری گرینگ ev bu و سری حیا بینیجی قد تاویز ندان جبه تاکتیکا خواه یا توماس توهل جی ev bu ku دستیوی ده توینگا هیری ku پکیری ده چه bu Mbappe bu وانجی تخواست ku پاشیا دفانسا منی حبکی فراتر بکن و هنک کوریدورا بکن دوان کوریدورا ده توپی باویجن پیشیا Mbappe و پاشیا دفانسا بایر مونی دوی ماچه ده بالا مکشند که دوزانی راهنرین آلمان جالی تاکتیک ده گلک سرکفتینه تاکتیک غوار گوهر تو بون که فوتبولیستین سترک جی زیده دنگ جوان در نکد براستی هر چقاس نیمار و لواندوسکی امکانم پیدا کرن جی هری داوی جی دفانس لیستکوان گول آوه تو بایر مونیخ کوپا قزنش کرد yani ev taktik tesir kir le van futbolistin sterk taktikin van yani elbet şu ev maça do ne maça ke maça stratejiye bu maça taktika bu şu telafi avicitine bu ya diye kazanç ya diye vendam ki evet taktika Bayern Münih vakan bu tane pres bu u bera team hamu pres kirin Paris Saint Germain لوازمه کی لوازمه نیمار لوازمه دی ماریا لوازمه امبابه لوازمه دی ماریا امبابه و نیمار آلیکاریا دفانسا خونه کرد و آلیکاریا دفانسا خونه کرد انگا پاریس سن جرمن هفت کستما و بایر بینی به 10 کسی بسروانده ده لهر دلی به هر پوزیشنه شوی جبو و پاریس سن جرمن تیک چو نخواستم دانه اول ده او تاکتیکا توماس توهل جی پیک هات سه چار جارا نیمار و امبابه کتن پوزیشونا غوله لمخابن غول نابیتن دیکو برایت سترکا دوی واری کی بود من نویر پر عجباند قلوان بایر منی دقیقه داوید گلک پوزیشن ریل برگرد کو گل نبه هر چقاس کومان گل آویجی نویر به من یه هری سرکفتی بود بایر منی تکی دید یعنی برایت yani Ejip tarafı tvegajmara beji hamu dünyayı kalavane heri çalak heri baş kiye Azerbaycan Alissone Liverpool'a u Neuer'e Bayern Münih. Yani evana deste hoji gövda hoji piye hoji yani bir şekilde ki din pek. Rasti dikar bu dakin davi de çend dakin davi de encam bu vertana bu buna kupa bu buna Paris'e ne zirek buna Neuer buna yani. Ya ben elbette yani diga Ali ki Paris Saint Germain है Ali की Bayern Münih है yani كمان واحد من الماتشات ده هر كريه ده كتبه هر تشت ولا بيكرين
وديك مريف ما يجنبه عجب ما يجنمينه نحن لك باريس سان جيرمان لك شيء بايرن من هي لو ما هردواجي كاربو قزاش حذف ببا اللي ايكو اشتري حياه بني بالتمام فوتبول استيفا درش تاكتيكا خبر نددا بايرن ميونخ لي باريس سان جيرمان وقت كمكو دناوان دبندي هبو شبو اف دبندي نيمار امبابي وديم مايرا حوارات دفانسيف تشون صدت هره يكي قوتي حوارت علي كاريا وينبي دبندي لو ما دورده قديك كمزن عندك كمزن شي ببو ودورة درباس كش باير بده وان تكبر كيك علي ام هدي دي بر بداويا بروغرام خود بن نظام برس جبو كيك علي هنا تنن اگر هبن امكان واجبين اكرانه روايكتي انجفر تكلي برايته فوتبوليستي بفيزيك يان فوتبوليستي بعقل مرب بفيزيك فوتبوليستي كي بفيزيك اوقا خد به يعني جوده خد يعني ايه بعقل باش يعني قضية هردو دستمك ليه ايرو جبو كردا هرجي ايوه تنن بو ايرو جبو من جبو فوتبولا كردا شتيكو اتخوازم نا عقله شتيكو اتخوازم فيزيكا بلاكو عقلي فوتبولا كردا توشومو شويه عقلي فوتبولا كردا تقليدا تركايه دبكم ام بي عقلي بقرين بكوجن داخل مزال اخوه شونا ويدا عقلك انه ابابكن لحياه هنجاجي مجبوره امي فوتبول بليزن جماره فيزيك لازم جماره فيزيك لازم لو ما بجم تيما آمد سبوري تاني يعني قاربه باز ده هلا ما تنگ بكه وزان به برسي بكه وببه شامبيون يعني تاني قاربه بازدن و آسته ده ناکبن جلیگا خواه کما خواه ناکبن کزانه بین بده کزانه بین هر ما تنگ بکن و پلی اوف بلیزن کزانه بین پرسیج بکن و بینه شامپیون هاو قاس يعني فوتبولا كل تركي تي ليستر هاو قال لواز دارا انسورمس چگوتیه aha شیروه کرد و اگر نیمار نه لیستنا پاریس تکاربو قزاش کرد نظام چما وار گوتیه داراجی وار گوتیه وای دارا ارسونمس سپاس کنجوی راجی اوجی شیروه کیه شاهین ولی اصرار جمع پرسکت که کابراوی پرسه وره کاچو بو پرساوی شاهین ولی دبیت تکیجان تخمه داد لیزی باورم جمعت پرسه که شاهین ولی از نه فوتبالیستم از کتکار چارفل مدیا ما ببوره از پاس جبو پرساته لی ام ج فوتبالی حز دکن و ام حز دکن کو بکردی فوتبالی جی باغ من حقيقة نيمار نكن يعني توماس توهل جي بحق بو نيمار جي بحق يعني بقى دي اوكي دي برشلونة دا ميسي قد برسيت كان توماس توهل اشترسا بايرن ميونخ برگریا خو حوقاز پیش فدر نتخست یاجی گابات ایریشه ده شش کس نتشانده بود اکو شش کس بشینه و هنگا نیمار کاربه بوان را بلیزده هر وره و سه کس به زحمت بود نیمار futbolisteki gelek heyecanı gelek kadını izanı ben yani işte bu Messi و رونالدو هرن دستمده yani Neymar demine. Şuaj balak Messi و رونالدو هي او نکارته که پیش yani teknik او kavi herkes dizane yani. اره باشه کک علی فکری شک گوتنه تی داوی اگر هبن اوانجی بگرن پشرم دکارن برنامه اخواب داوی بینن. والله وقت استومار بكم وبيجم شكو هرسي مجارينا يك ذيكو دم الدست دار كنت شكرا راي ناري كنوبة كده جنابة شاكرا كش
Ahmet Sporji divê ku li kurdbûna xwe futbolîstên Kurd xwedîberê her habû bibe tîmeke Kurdistanî وره derek nemaye jî خو کردستانیه لی پرتر یعنی برابر بن یعنی emelê Bak- xwe emelê xwe اره راست سپاس باشه بری که برنامه خو بداوی بکن از خوازم آگاهی کی بدم تماشاوان ما اگر پرسکریگ یک تکنیکی چه نبه هفتیا به میوان ما و سروک دال کرد رمضان برس رمضان قزل و اگر پرسکریگ یک جبلاک او نهال لدر و سویده لی سوز دایمه کو بشتاری برنامه ما ببه لو ماجی ام دخوازن تماشاوانی خواربیجن اگر پرسه و هبن جمارا بشینن امی جبرس رمضان قزل بپرسن هفتیا به امی وی بکن میوان چارپل مدیا و امی بویره فوتباله بپیون هلبت امی سرکفتن دال کردیجی بپیون و امی وکیدن روشا ایرو یا دال کردجی بویره بپیون باشه ام هاتن داویا برنامه خواه تماشاوان نجا حیا هفته کدم بمینن دخیر و خشیه ده ایوار باش êvar baş